İtirafên Sedat Peker didomin lê Peker her carê heta bi ciyekî tê û radweste. Vêga tenê li derdora Süleyman Soylu û Mehmet Ahar digere. Dewletê diparêze. Ji ber Turanîstiyê peyaman dide faşîstên nijadperest. Hurmeta xwe jî her carê ji Erdoğan'a radgihîne. Bi kurtî, bi hesêb û kitêbe. Tiştê balkêş, hema di her vîdeoyê wî de peyvên li ser Sûriyeyê derbas dibin. Vê mijarê venake. Tenê îşaret dike ku heke daxwazên wî neyên cî, ew ê mijara Sûriyeyê jî veke. Berî ku ev rewşa Sûriyeyê veke, em hinek basa têkiliyên wî û Sûriyeyê bikin. Piştî aloziya li Sûriyê dest pê kir li vû tevgerên du saziyên nefermiya dewletê derketin pêş. Yek ji van Sadat, yê din jî İHH bû. Navê Sadat wek şirîketiyeke leşkerî ya İHH jî wek weqfeke mirovî dihat bihîstin. Sadat hê di sala 2011 de çeteyên li Bakurê Afrikayê dikişan Sûriyê. Di destpêkê de nêzî 4000 çeteyên Ennusra biriya Sadatê li derdora Idlibê hatin bicêkirin. İHH ku bi navê Weqfa Alîkariyê ya însanî tê zanîn jî bi îaşê û pêwîstiyên din a çeteyan re mijûl bûn. Di sala 2013 de dema têkiliyên Cemaeta Gülen û AKP têk çûn, Erdoğan berevê bi ergenekoniyan re lehev hat. Ev lehevatin di 2015 de eşkere bû û şerê li dijî Kurdan careke din hat xurtkirin. Bi şîrîkatiya MHP re jî siyaseta dagirkirinê dest pê kir. Sedat Pekerê mirovê dewleta Kur ku berê di doza ergenekonê de bi destê Cemaeta Gülen ew jî hatibû girtin, wan salan têkiliyên xwe bi AKP re eşkere kir. Êdî ew jî di itifaqa şera AKP û MHP de bû. Li her derê li ser navê AKP û MHP de axifiya. Di belavkirina tirsê de wezîfeya herî mezin ew bicî dianiya. Ji bilî van di qada Sûriyeyê de jî xebatan dikir. Gelek Tirkmenên nijadperest dişan nav çetên Ennusrayê. Di damezrandina komên çetên yên nû de ew jî wezîfe girtibû. Her wiha biriya İHH di amedekirina lojîstîkên çeteyan de jî hin kar û xebata li ser navê dewleta nefermî bicî dianî. Ev kiryarên qirêj ku bi salan e li çapemeniya azad tê nivîsandin, bi taybetî ji têkiliyên İHH û Sadatê werin eşkere kirin, ew ê gelek sûcên mirovahiyê ji binê wan derkeve. Tirsekî Erdoğan jî ev e. Reza Zarrab gelek karên qirêjên qala aboriyê eşkere kir. Niha jî Sedat Peker karên qirêj ên Sûriyê an goyên qada leşkerî aşkere bike. Ew ê gelek hesab ji nû ve werin dîtin.